Dinyayê car caran ji meriva re çep tê, car caran rast tê. Eynî weka şevê û rojê, eynî weka ken û giriyê, weka reş û spiyê dinya. Rojekî wextekî ji axeyekî re jî bileks tê, ters dibe. Kar û barên wî, îşê wî, şuxlê wî, her tiştê ku destê xwe davêjê ters dibe, kir nake li gorî dilê wî naçe, malê wî, axa wî, nifûsa wî, her tiştî wî ji destî wî diçe. Dibe feqîr û belengazek axa. Îdî li wî gundê xwe ne rûyê wî heye ne jî xwarina şevê heye ku bixwe, radibe diçe hêla Botana. Wan gaz û çiyayan derbas dibe xwe digîne warê axayekî. Ew axa jî gelekî axayekî bi hêz e, ji însanên zana, ji însanên bi aqil û zîrek. Gelekî hez dike. Gelekî xulam û qewraşên wî jî hene. Xwe dispêre wî. Xulamê axe wî tînin cem axe. Axe jê dipirse. Dibêje gelo tu çi kesek î? Dibêje bi Xwedê ema ez hatime ji xwe re rêçberiyekî ema karekî ema ez ema ez jî dixwazim li derekî bisitirim. Ema zikê min têr bibe ez hatime xizmetê. Axe jê dipirse dibêje gelo tu çi karî dikî? Tu zanî çayî çêkî ya jî şikala boyax kî ya jî tu li axura filan bêvan paxij kî? Dibêje na bi Xwedê ez ne çayê ne qehwê tu tiştekî jî nizanim. Ê dibêje tu çi zanî? Dibêje wele ê min ez ji sê tiştan baş dizanim. Yek ew e ku ez ji hespan gelekî baş fam dikim. Malimê we ye kesên ku axe bûne her tim ji hespan hez kirine. Di çanda me ya kurdan de jî ciyê hespan ji heqeten girîng e yanî. Dibêje ez hespan nas dikim, zêran nas dikim û ez mêran nas dikim. Axe kefa wî tê. Xwedê dibêje. Kêfa min ji sineta te re, zanebûna te re hat. Ka kerem hema tu jî bikeve nava van xulamê min hema 40 kes in ba ne beroşa malê ji bo te dikele ne jî kêm dibe. Kerem ke dibêje. Nêzîkê wisa çar pênc rojan ser de derbas dibe rojekî yek hespê xwe tîne. Tîne nîşanê axê dide. Hespekî wisa reş, yekî wisa qîr ji axê re haniye. Axê gelek kêfa wî jê re tê hespekî rewan e yanî. Ha tu ji wela zevî hespê bikirim lê pêşiya wî de dibêje wela bi xwedê hespê te gelek kêfa min jê re hat. Dibêje di sê ro beriya niha kesek hate gote ez ji hespan baş fêm dikim. Ka gazî kin bira were. Gazê axê me û yên ku aniha bûye xulam gazî wî dikin tê dibêje kerem ke axê min. Dibêje ka li vî hespê binêre ev hespekî çawa ye? Derdora hespê diçe pî wî radike li diranî wana dinêre destê xwe didê dibêje axê min. Vî hespê ji te re nabe. Wey wey, tu ji çawa ji min re nabe? Ji ev axê min, vî hespê ji te re nabe. Vî hespî tebîetê wî xirab e. Vî hespê li çav heywanekî biçûçik bikeve, yekser xwe xira dike. Wey lo, bije mal mîra te ji kur zanî lo? Ji vî hespê hewqas, vî hespekî hewqa delal e, tu dibêjî vî hespê ne delal e. De kara lo. Ji em vî hespê kirê. Bije axê min tu zanî. Tê paşikê paşîman vê. Dibêje berê xwe bide nava şûvê, tê bivînî. Ka ev hesp ji te re dibe an na? Axir a dike hespê û dide nava şûvê. Dide nava şûvê, di nava şûvê de ji zane ku sehnek mişk û filan bê van dertê. Çawa mişkek dertê vî hespê radibe ser her du lingên xwe û axe ji ser pişta xwe davêje. Hindik dibîne ku ê axe bimire. Vî hespê û filan vir de aciz dibe hesp heta bi koteka hespê digirin. Axe wisa bi sivikî birîndar dibe tê cem Xwedê te rast ka. Ji ez vî hespê nadim. Wext û dem ser de derbas dibe, axe, axe kurekî wî heye ku ew ê kurê xwe bizewicîne. Ew xanima xwe qewraş û filan mêvanê xwe radibin, diçin cil û bergan dikirin, ro tê ew ê herin zêra bikirin ji kurê xwe re. Diçin ba zêrfiroşekî ku dibêje ka em zêr bikirin, ya dibêje wele yek hatibû filan rojê jî hespek hatibû, hesp zanibû ku ew ê hespî ne baş e, gotibû ez zêra jî dizanim. Ka gazîkê min ra were. Ka zêrê baş kîjan e bira nîşanê me bide. Tê ba zêrfiroş, cê kerem ke axê min cê ka li van zêra bine bi me vana niqandî ka vana baş in ne baş in. Radike zêrekî lê dinêre filan bê van ew kitikê dixe nava diranê xwe lê dinêre dibêje a vana baş in a vana ne baş in. Zêrfiroş dibêje ya çawa vana ne baş in vana zêrê min e herî baş in 24 eyar filan bê van e. Di nava van zêra de hin zîv hin jî sifre heye dibêje. Çawa sifre ye, çawa zîve ye, Xwedê ji te razî ye, vana zêrê min e herî baş e, tu nizanî. Dibêje ew ka nava wî biqelşîne, nava wî bişkîne tê aniha bivîne di nava wî de çi heye. Radike di nava wî de çawa dişkîne lê dinêre ku di nava wî de zîv û sifre dertê. Allah Allah ê dinê dişkîne ê din de jî heye, ê dinê dişkîne ê din de jî heye. Axa dibêje heyra tamam malî ava, paşkê ez ê werim zêra ji te ez ê hilnîm dibêje. Têne malê, axe yekser diçe ba wînê ku gotibû ez zêra fam dikim, ez ji hespan fam dikim, ez mêra nas dikim. Yekser diçe ba wî radike demaçe xwe derdixe ber serî wî. Dibêje te gote ez hespan fam dikim û zêran fam dikim, te her duka jî bi derxist. Te gotibû ez ji mêra jî fam dikim. Zû bêje ez mêrekî çawan im dibêje. Wellahî dibêje tu rast nebêjî ez ê te bikujim. Ya dibêje axê min heyra qurbana te ez hatime ji xwe re virê bistirim. Tu bi nanê min nelîze ez feqîr û belengazek im. Dibêje na tê bêjî ez axayekî çawa me ez mêrekî çawa me. Axê min ez ê rastî bêjim. Yola axê min tu ne mêr î. Heta dibêje tu ji ne ji diya xwe tu ji mirtivan î dibêje. Yola çawa ji mirtivan im? Dibêje ez wisa dizanim. Ji mêra fehm dikim dibêje. Evîna dibêje ka bisekine. Radibe diçe oda dayika xwe, odê vedike dayika wî lê radike demaça oda tîne ser ber serê diya xwe. Dibêje dayê zû bêje. Dibêje filan keseka yek hatiye ji zêra fehm dike, ji hespan fehm dike, ji mêra jî fehm dike. Ji min re dibêje kî tu ji ne ji diya xwe tu ji ji mirtivayê dibêjî. Diya min rast bêje, bi Xwedê tu rast nebêjî ez ê te jî bikujim û ez ê wî jî bikujim. Lê tu rast bêjî bi Xwedê ez destê xwe jî nadim te û destê xwe nadim wî jî. Zû bêje dibêje. Diya wî lê dinêre ku eh ew ê tiştekî xirab be. Dibêje kurê min la hal û mesela bavê te zarokî wî çê nedibû. Mirtiv jî hatibûn gundê me yek kurê yekî genc hebû ez jî genc bûm. Min got ne kes wî nas dike ne min nas dike. Kurê min tiştekî wisa çêbû tu ji wan mirtiva yî. Bavê te yek ji wan mirtivan e. Axê me ji odê dertê tê ba wî zilamê dîsa. Tê ba wî axayê me yê ku çep lê hatibû. Ê dibêje te ji serî de çima te ji min re negot? Ê dibêje axê min, wextê ku min wî hespê ku te jê re digot rewan, min ji te re got nekire, te got ez ê bikirim, divê te wê hingê zanibûna. Te wê hingê zanibûna ku ez ne xulamek im, ez ne rênçberek im. Heke te ji wê fehm nekir, divê te ji zêra fehm bikirina. Ew zêrên ku 24 eyar ku zêrfiroş hebûna xwe danî serê gota vana 24 eyar in, evana ne sexte ne. Min te dîte navê te çi derket. Divê te wê hingê zanibûna. Ez axayek im. Ji sê tiştan dizanim. Hespa nas dikim, zêra nas dikim û mêra nas dikim.